F. Heqîqeta civakî û jidestdana wê. Xwezayên civakî aliyê wan ên zihnî pêşketî û nerm in. Mane barkirî ne. Bi giştî barê maneyê yê li cem candaran ji yê necandaran zêdetir e. Ji perçikê herî besît ê atomê ber bi pêkhatinên herî tevlîhev mane zêde dibe. Zêdebûna maneyê têkiliya xwe bi azadiyê re heye. Di dualîteya enerjî-maddeyê de aliyê jê re perçikê maddî yê hişk tê gotin her tim bi astengkirina maneyê berpirsyar e. Mîna dîwar e. Dîwar ên di nava xwe de diparêze lê di heman demê de wan hepis dike. Di gerdûnê de ev dualîte di her diyardeyê de heye. Dîwar carnan bi temamî dibe amûrekî parastinê, carnan jî vediguhere amûrekî hepiskirin û girtîxaneyê. Beşê madeyê timî xisletê xwe ya bi vî rengî heye. Di xwezaya civakî de kombûneke gelekî pêşketî ya maneyê heye. Sîstem, avahî, endam û komên civakî bi xwe weke mane têne diyarkirin. Civakên maneya xwe herî baş tînin ziman bi gotin û avahî dikin weke civakên herî pêşketî têne tarîfkirin. Ev civakên asta wan a azadiyê pêşketî ne. Civakên azad ew civak in xwe pir baş bi mane dikin, tînin ziman, didin axaftin û li gorî pêdiviyan pir alî xwe ava dikin. Civakên ji azadiyê mehrûm û bêpar jî civakên welê ne, berevacî nekarîne zimanê xwe pêş de bin, eşkere bidin axaftin û xwe piralî ava bikin. Di çarçoveya vê tarîfê de tevahiya serdeman girtina dest a pêşketina heqîqet û maneya civakî cewherê zanista civakî ye. Ji ber ku heqîqet di bingehê xwe de tevahiya serdeman rewşa manedariya civakî ya di serwextbûna mirov de gihîştiyê îfade dike. Bi rêyên mîtolojîk, dînî, felsefî, hunerî û zanistî xwe îfadekirin û ji bo xebata di vî warî de em dikarin lêkolîna heqîqetê û anîna wê ya ziman bibêjin. Civak bi tenê ji heqîqetan nehatine hûnandin, di heman demê de hêza diyarkirinê ne. Civaka nikaribe heqîqeta xwe diyar bike, ketiye rewşa herî giran a koletiyê, asîmîlasyon û qirkirinê. Bi awayekî maneya vê jî rewşa qutbûnê ji hebûnê û destberdana ji rastîbûnê ye. Civakek û heta ferdek wexta heqîqeta xwe nebe, ew civak û ferd hatine bêmanekirin, bûne hebûnên welê ku nasnameya xwe ji dest dane û di nava heqîqetên sûbjeyên din de heliyane, ji vê jî wêdetir bûne hebûnên maneya xwe nemane. Di vê çarçoveyê de di navbera mane û heqîqetê de têkiliyeke xurt heye. Mane bi awayekî potansiyela heqîqetê ye. Ev potansiyel çiqasî were ziman bi awayekî azad bipeyive û were avakirin wê bigihîje rewşa jê re heqîqet tê gotin. Eger timî were gotin heqîqeta di hundirê min de û tim bê gotin zarokê di hundirê min de yê nikare bipeyive, ev yek rewşa herî kambax û xirab a civakî û ya ferd ketiyê îfade dike. Manedanên civakî heta negihîjin heqîqetê, heta negihîjin wê qonaxê û aktîvîteyê nikarin bi cih bên û heyatî bin. Ev tê wê maneyê ku ji zarokatiyê xilas nabe, ji zimanê Ezop nikare bibihure û ev rewş jî xwe negihandina heqîqetê îfade dike. Rastiyên civakî yên di bin zorê de têne girtin vê rewşê gelekî dibînin. Em wexta ji aliyê heqîqetê ve li rastiya civakî binêrin, bi tenê ev rastî bi yek ji rêbazên heqîqetê çiqas bê ziman û aktîv bibe, ji nû ve xwebirêxistin û ava bike, Em ê bibînin ku em karin ji civaka manedar derbasî civaka bi heqîqet bibin. Wexta ku em di çarçoveya heqîqetê de serdemên civakî lê bikolin, em dikarin van diyar bikin. Yek, Serdema klanên civakî. Di vê serdemê de ji ber ku manedan hînê zêde tevlîhev nîne, di komên klanan de heqîqet gelekî bi sînor, bi zimanekî nepêşketî, carnan bi vegotinên devkî û piranî jî bi zimanê bedenê tê îfadekirin. Du du. Serdema civaka gund cotkariyê. Ji ber ku di mijarên bicihwarbûn, debar, lixwekirin, zêdebûna mirovan û parastinê de şêweyekî tevlîhev ê avabûnê heye, rastiyên civakî yên kapasîteya wan ya manedanê xurtbûyî mewzûbehs in. Di wezna kapasîteya manedanê de pêşketina serdemeke heqîqetê dest pê dike. Nexasim serdemeke heqîqetê ya mîtolojîk, dînî û hunerî li dora jin dayikê pêş dikeve, bi pîroziya xwe hemûyî derdikeve ser dikê. Ziman pêş dikevin. Hêza îfadeyê ya mîtolojîk, dînî û hunerî serdemeke ku qîmeta xwe ya orjinalbûnê zêde ye, dide destpêkirin. Serdema herî bi heybet a prehistoryayê ye. Ew serdemeke welê ye. Civak cara pêşî ye ku xwe bi heqîqetên pîroz diyar dike. Mirovatî hê jî mîrateya vê demê dixwe. Di serî de zanista tibbî û hozantiya felsefî her du şêweyên din ên heqîqetê di vê serdemê de hîmê xwe danîne. Hozantiya jinê û tibba wê di vê demê de weke heqîqetên bi tesîr ên demê di jiyanê de cihê xwe girtine. Ji ber ku jinê di pênc qadên girîng ên heqîqetê de hêz bi dest xistiye, xwedawendiya jinê di vê serdemê de serwer bûye. Bê guman di vê bidestxistina hêzê de pêşdebirina wê ya cotkarî û aboriya malê bi rola sereke radibin. Sisê, Serdema bajar û civaka şaristaniyê. Bi bajarbûnê re civakbûna zêde dibe weke erkekî diyalektîkî dijberê xwe pêş de dibe. Di vê serdemê de dijberiya diyalektîk çînîbûna civakî û dewlet derxistine holê. Çînîbûn û dewletbûn weke ji rêderketina civakî di mijara heqîqeta civakî de rê li ber dabeşbûn û qelşeke mezin vekiriye. Ji ber ku dabeşbûn û qeş li ser hîmê dijberên şîdetê di xwe de dihewînin pêk tên, serdema bi şîdetê tepisandina heqîqetan jî dest pê dike. Ev rewş bi awayekî berçav xwe weke şerê heqîqetan dide der. Maneya heqîqetê dibe çîn û dewlet û vê jî dikin cewherê dîrokê. Dîrok çawa û bi kîjan rêbazê were îfadekirin bila bê kirin, bi şêweyekî mohra çîn û dewletê hilgire hat avakirin, nivîsandin. Rastiya civakî, ango wexta qeş li heqîqeta civakî dikeve, bingehê her cure xerîbketinê tê danîn. Bi ji rêderketina maneya civakî ve girêdayî heqîqeta xerîbketinê jî ji îfadekirina rastiyê dûr tê girtin. Heta rastiya hatiye berevajîkirin xistine nav şêweyên îfadeyê. Bi awayekî bingehîn xerîbxistina ferdê civakî di dîrokê de xerîbiya herî mezin e. Mirov dikare xerîbxistina civakî weke xiyaneta dîrokî şîrove bike. Xerîbketin di her astê de ye. Tevahiya qadên civakî yên çanda madî û manewî digire nava xwe. Kengî xerîbketina bi kedê re bi xerîbketina zîhniyetê re dibe yek, sîstema şaristaniya hegemonîk dikare xwe dewam bike. Ango sîstema civaka çînî û dewletdar weke serdema şaristaniyê kengî qadên civakî bi kûrahî qelişîn û xerîb ketin pêk tê. Civakbûna şaristaniyê rastiyek welê ye dewamî şer û dabeşbûnê ferz dike. Weke lêgerîneke kûr a heqîqetê û pevçûnê jî hebûna xwe ferz dike. Hêzên tehekumkar ên yekdestsariya zor û mitînkariyê di destê xwe de digirin, çi qasî heqîqeta civakî bitepisînin û berevajî bikin, Ew qasî civakên ji kom, ferd û gelên bindest û mitingeh pêk tên, ava dikin. Ev beşên civakê maneya xwe ango heqîqeta xwe ji dest dane û weke keriyan têne meşandin. Beşên behsa wan tê kirin, wexta heqîqeta xwe ji dest didin, dikevin rewşekê ku mîna keriyan bêne meşandin. Dîroka şaristaniyê di çarçoveya maneyeke teng de hem weke mane hem jî weke heqîqet dîroka avakirin û meşandina mîna keriyan e.